هاجی هفسروکا دبپی کود همان دمیده پرلمانتارا دم پارتی صالحه آیدنیز میوانامه صالحه تو گله کی بخیر هاتی صالحه خان دبی قناغیده ادی چته چاوره کرن دستور تیگو هرتن مرحبا روز باش از هفسروکا دبپی آنا نم ایبری آنا milletvekiliya dem partime hevseroka DBP ninem ana viha. Bale. تو بخیر هاتی. سریدا دخوازم yani îro hat diyar kirin kongre biryarê kongre û bi wê girêdayê hem şehîd bûyîna Birêz Ali Haydar Kaytan û Birêz Rıza Altun ez jî bîr tînim û gerçekten tekoşîna wan ji bona azadiya gelê Kurd tekoşînekî bêhempa bû. Eji birêzdarî her du rêzdaran silav dikim û bejna xwe berwat ditewînim. Erê yani em kanim bibêjin ki vê biryareke dîrokî ye. Yani 100 salê gelê Kurd ji berçebûyînê ji tune hesabkirinê berxwe dide û vê 40 salê dawî jî bedelê giran didin. û bi vê girêdayê bedelê giran îro merheleyekî dîrokî em jiyan dikin. Ve 40 salê dawî bedelê giran ra civaka me hêla siyasetê da hêla civakiyê da hêla çandê da hêla xwenasînê da xwe rêvebirinê da gelek hêzekî mezin bûye. Saliha Xan em kanim bibêjin ki ji vê şunda vê biryar şunda lazım e ki Dem Parti ez tiştek bibe xilas kim lazım e ki her alî çar parça Kurdistan rolü misyona xwe baş fêm bike vê biryarê baş fêm bike û baş bide fêmkirin û bi vê biryarê berpirsyariya xwe bîne cî serî da gelê başûr dezgeh û rêxistinê başûr zê lazım e ki çünkü daxuyanî de tê gotin ki bi şert û mercê êrîşan da kongre hatiye kirin. Lazım e ki vê neyê kabul kirin. Ji vê şunda ez ê werim birsawê jî ji vê şunda zî lazım e ki yani her tim devleta Türk û raya giştîn da digotin ki işte em demokratik gav navêjin ji bona wê PKK heye her wiha gerekçe pê dikar dikin em dizanin ana gerekçe bûn lê belê ji vê şunda lazım e ki gavê şember ji bona rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan azadiya wê weravetin. Başa Saliha Xan nihaş xwe Dem Partî civîneke awarte saz dike civîna Dem Partiyê ji bo çi wê behsa çi bike di civîna xwe de? İşte ez ê xilas kim gotina xwe ez ê werim wêrê jî. Yani em ê qala çi bikin? Qala çi çünkü vê prose du alî berdewam e. Yek alî jî rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan e. Ji bona wê xwesteka mena yekemîn wa sereke mîna Dem Partî şert û mercê azadî fizîkî azadiya rêberê Öcalan lazim e ki pêk were ji bona wê zagon werin veguherandin. Duyemîn ji bona hemû zagonê Tirkiye îro nedemokratik komisyonek li meclisê li parlamentoya Tirkiye were ava kirin û vê meclîsa komisyona parlamentoyê da hemû partiyên devleta Tirkiye têda ciyê xwe bigire û ji bona demokrasî pêş bikeve xebat bimeşîne. Yani vê fırsetekî ye. Ji bona devleta Tirkiye bibe demokratik jî fırsetekî ye. Ji bona mafê Kurdan mayîndê jî bibe fırsetekî ye. Ji bona siyaseta demokratik hêla civakbûyînê da jî fırsetekî ye. Lazım e ki herkes gora wê nêzik bibe û gora wê navdevgera da bimîne. Em civînê xwe em ê darbixînin ji bona ji vê şunda rolü misyona herî mezin dikeve ser qada siyasetê. Em ê li parlamentoyê, li qadan, li navgel û çar perçe Kurdistanê da têkiliyê xwe em ê berdewam bikin. û meclisê da jî ji bona avakirina vê komisyonê em ê her tim daxwaza xwe bibêjin. Çünkü em dizanin ewk yani mesela îro ewkê fezkirina Saliha Xan nîşan dide ez viyaj bibime dixwakim yani netew devleta 100 salîn hilweşiya ye ama
bi vê girêdayê civaka demokratîk lazim ki pêş bikeve. Car xeteyên sedsalîn lazim ki neyên gavavetin. Keremke. Başa. Jnehaw şûn de derê bi Öcalan bêdayîn ku karê siyasî bike? Yani hewldana me ew wê be. Çünkü vê pêşengiya vê proseyê muhataba vê proseye yekemîn Rêberêgelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan e. Ji bona wê hewldanê me daxwaza me mîna Dem Partî em ê ew be. Lêbelê lazim e ki hemû muhalefet, Çarperçek Kurdistan û hizbê saziyê Çarperçek Kurdistan car evê demokrasiyê dixwazin Tirkiyeyê Başa. Jnehaw pê de Öcalan bikaribe ku talîmat, agahî, rênîşanderan bide Dem Partî? Yani talimat nade Dem Partiye Rêber Öcalan lêbelê bi şandeyan ew hevdîtin berdewam be. Başa. Ji bo Demirtaş yani tê gotin ku ew jî dê bê azadkirin. Dê bê azadkirin kengî? Yani îro em behsa zagonê Tirkiye dikin. Yani îro li henzaran siyasetmedarê me li Tirkiyeyê de girtîgehê dane. Hemû jî mîna Birêz Demirtaş siyasetmedar bûn hindirda bûn. Xwesteka me na yekemîn ji bona hemû evê rehîne hatine girtin li Tirkiyeyê hemû werin berdan. Ji bona vê zagon were guheradin. Tabii bi vê girêdayî Demirtaş dî nav daye. Leyla Güven nav daye. Bi henzaran siyasetmedar ana girtîne nav dane. Henzar û şesit nexweşê giran henin. Ew nav dane. Yani vana lazim e ki gavê şember were avêtin û heps û zindan evê bi siyasetê da li wirin. Evê mîna rehîne hatine girtin. Hevserokê şaredariyan bi politikaya kayyum lazım e politikaya kayyumê li parlamentoyê were axaftin. Vana hemû werin sererastkirin. Ve demekî dîrokiye Saliha Xan tiştekî din yani proseya çekdanîna PKK dê çawa be yani Tirkiye li gel we behs kiriye ka dê çawa be û li kû derê PKK dê çekê xwe deyne? Yani ew em tiştekî em bizanibin nine ew biryara PKK û di navbera dewletê da ye. Lazim e ki ew ser wê yani daxuyaniya xwe da jî dibêjin. Ji vê şûnda bi rêbertiya Birêz Öcalan vana evê belli bibin ve hele da devlet jî bi samimiyetê nêzik bibin hevdîtin were kirin ew wê hele da biryar evê ew bidin. Başa lê Tirkiye dibêje 105 serkirdeyên PKK jî hene gereka ew neyene nav Tirkiye û li Başûrê Kurdistanê jî nemînin. Ew ê biçin kûy derê? Yani mîna me got yani ew biryara PKK ye. Em biryarê PKK em nizanin û çawa ew tev bikin jî wê nizanin. Yani xeta mena xebatê ew nine. Xeta mena xebata a Dem Partiyê siyaseta demokratîk a Tirkiyeyê parlamentoyê da gavê şember avêtin da xebat kirinê da ew biryara PKK ye û devlet şeklekî bi pêşengiya rêbertiya Rêber Öcalan da ew pek binin. Yani ew tiştekî agahiya me tê bêheyet nîne. Baş. Dem Partî civîna xwe heye kengî civîna Dem Partiyê bi dawî dibe? Yani ew berdewam bike demekî hemû PKK'ya xwe ra em ê civîn bikin ji bona vê dema pêşiya me de em çawa hem navgel da hem parlamentoyê da hem mîna dîplomasî Çarperçek Kurdistan û li cîhanê çawa em xebatê xwe bimeşînin û têkilî deynin ew berdewam be demekî û bi vê girêdayî xebatê me nê şember zî wê bibin. Gelekî spas bo te Saliha Aydeniz hevseroka berê ya DBP û parlamentara Dem Partiyê tu mêvana me bûyî tu gelekî bi xêr hatî.